Dem baş. Rast. Amade be. Rast. Amade be. Çek. Ser min. Silav bide. Silava şehîdan. Silav bide. Çek ser min. Çek dayne. Amade be. Rast. Amade be. Şiyar be. Bi navê hemû şervanên azadiyê yên Yekîniyên Parastina Jin serî de li Rêberê Rêberan, afînerê fikr û ramanên jiyana azad yê ku hebûna xwe ji bo tevayî gelên bindest, gelên azadîxwaz û ji bo jinan daye, li vir û heta Îmralî Rêber Apo pîroz dikim. Her wiha vê roja pîroz di şexsê dayika Awêj de hemû dayikên ku ji bo azadiyê têkoşîn kirine, heta niha di ora vê dozê de li ber xwe didin, şexsê Yadê Awêj de hemû dayikan pîroz dikin. Elbette va roja di vejîna yan jî mîlada şexsekî wêdetir bû rojbûyîna tevayî însanên azadîxwaz yê tekoşer yê ku ji bo azadiyê û wekheviyê û demokrasiyê li ber xwe didin û her wiha di şexsê fikr û felsefeya azadiyê ya netewa demokratîk ya ku Rêber Apo afirand di şexsê gelê Kurd de carekê din vejîna ku da ava kirin ji bo hemû gelên cîhanê, ji bo hemû gelên ku ji bo azadiya xwe tekoşîn dikin ev afirand. Taybet jî ku vê zanebûyînê bi azadiya jinê incex ku civak azad bibe û bi azadbûyîna civakê tevahî mirovahî bikaribe wekhev û azad jiyan bike. Yê ku felsefeya azadiyê ji jinan re diyarî kir û bi vê re xwenaskirin, xwenaskirinê re îradeyekî hîn daha xurt da ava kirin û xiste riya tekoşînê de û îro herî zêdetir ku ev roj hîn daha bi watetir jî kir ku me avakirina YPJ di wekî vê rojê de berî 10 salan de hate avakirin. Ji ber ku bi saya vê fikr û vê felsefeya azadiyê me xwe nas kir û bi qeysê xwenaskirinê re me vî zanî ku azadî incex bi tekoşînekî bêhempa û heta dawiyê xwe di vê rêyê de razandin ji bo vê tekoşîn kirin. Û ji ber ku YPJ di destpêka avakirina xwe de li ser vê fikr û felsefeyê xwe ava kir, ser vê esasê hemû pêvajiyên zor û zehmet û herî zêdetir li hember sîstema desthilatdar ev rastiya wê fêm kirin, nas kirin, wî dana berçav ku elbette azadî bi zor û zehmetî û bi tekoşîn incex were bi dest xistin. Û bi qeysî ku me xwe nas kir û ev tekoşîn dan wan pêvajiyên zor û zehmet li hember çeteyên û hêzên herîn hov ê xwînxwar yên desthilatdar tekoşîna ku di van 10 salan de me da, avabûyîna ku li vir di şexsê YPJ'ê de ku derkete ortê ku îro ji bo hemû jinên azadîxwaz, ji bo hemû kesên bindest bû hêviya azadiyê. Elbette vê pêvajiya ku niha jî em tê re derbas dibin, piştî van 10 salên tekoşînê û îro rewşa ku jin tê de jiyan dike, hem çi li herêma me dibe û çi jî li cîhanê dibe, vî da diyar kirin û tecrübeyê me yê 10 salan jî ku ji bo ku em vî sed salê bikine sed sala jinê, ev hêviya ku li ser vê axê şîn hatiye, em hîn daha xurttir bikin, hîn daha biwatetir bikin, tekoşîna xwe hîn daha bilindtir û hîn daha xurttir bikin elbette. Taybet ji bo hemû jin azad bikaribin jiyan bikin, êdî ji vê sîstema desthilatdar û koledaran xwe xelas bikin û ji bo ku em azad jiyan bikin û jiyanekî azad diyarî hemû jinan û hemû gelan bikaribin bikin. Vê esasî divê sala yazdemîn ya tekoşînê de ku em vê jî dizanin ku salên ku em tê de jiyan dikin bi qeysî ku em nêzî azadiyê dibin, ew qasî tekoşîn hîn daha dijwartir û hîn daha xurttir, hîn daha biwatetir e. Herî zêdetir ev şervanê ku ji bo azadiyê tekoşî didin vê hîn daha baştir nas dikin û dizanin ser vê esasî bi vê zanabûyînê û bi vê fikr û felsefeyên azadiyê tekoşîn bilind kirin, xurt kirin di vê sala pêşiya me de ku em azadiyê serî de ji rêberê rêberan re bikaribin bi dest bixînin û di şexsê wî de diyarî hemû gelan bikin. Ser vê esasî di vê sala nû ya tekoşînê de ji tevayê hevalan re serkeftin dixwazin û em bêjin jin jiyan azadî. Jiyan azadî. Jiyan nabe bê serok, jiyan nabe bê serok, jiyan nabe bê serok, jiyan nabe. Can û xwîn em terene ey serok, can û xwîn em terene ey serok. عشان السرباني.